Xwe serî de dibêjim hûn bi xêr hatin. Dibêjim hûn sax jî bin ji ber ji bo salvegera Şehîd Hevrîn. Belkî hûn hemî ketin nêv lebo tevgerê de. Yanî hem wacîbat û hem jî keyfxweşî. Ji bo şehîdên xwe hûn wacîbatekî xwe dibînê û taybet jî ji bo Hevrîn ji bo remzikî yê jinê. Yasmînekî ya jinê, rêvebirekî yê jinê ku miho bîr bînê. Ez jî wek dayîk û wek hevala hevala Hefrîn ez dibêjim serê hemî malbata sax bê û serê Partiya Pêşerojê sax bê. Salvegera wê ya yekemîn serî der paşa Partiya Pêşerojê pîroz dikim. Belkî tenê dayik dikarê xwîna şehîdan pîroz bike. Ez jî wek dayik ez dibêjim ji Partiya Pêşerojê re pîroz bê û her dem Partiya Pêşerojê li pêş bê û serkeftin bê û biratiya gelan roj bi roj pêş bikeve. Salvegera Hevrîn yanî salekî li pey xwe dihêlê lê ema mixabin belkî heft heyv min tenê du heyv û nîv taziyê Hevrîn de mam. Min hişt û ez çûm. Ez çûm Ewropa re derketim. Karekî min çêbî heft heyva min Hefrîn hişte tenê. Lê ema dîsa nema tenê. Yanî înik nebî belkî min li cem xwe got Hefrînî ya min e. Lê di şehîdkirina Hefrîn de ji bo biratiya gela, ji bo gihandina mileta hêdî xwedî tenê ne ez im. Xwediyê Hefrîn tenê ne ez im û ne ez tenê dayika Hefrîn im. Dinya hêdî bî dayika Hefrîn û xweyê Hefrîn jî bî dinya, bî mirovahî, bî însanetî, bî biratiya gela. Ji ber ez heft heyva mam her în sûretê gorê ji min re dihatin. Belkî hege ez hazir bama ez ê tenê çûbam ser gorê. Lê ema her dem êvara înê sihbeta wê digera û sûretê wê ji min re dihatin. Ji ber nehiştin ku ev xwe bihesim tenê hefrîniya min e. Milet ji min bêhtir xwedî lê derket û heta dema îro hatina hewe jî ji min bêhtir xwedî lê derdikevin ji ber hefrîn ya miletekî ye, ya însanetî û mirovahiyê ye. Ez dîsa dibêjim hûn bi xêr û silamet ser çavê min hatin. Hestê min ê ku salvegera hefrîn Belkî îda yekemîn ser de hat ez ne hazir bîm. El wê di birayê wê re diştexilî min got hûn tê wiha bikî, wiha bikî, wiha bikî, vê bînî, vê bînî, vê hazirî bikî. Û min ji hevalê wê re jî digot hûn wacîbatê xwe dizanin. Ne hacet e ez bêjim ez li cem hewe û ne li cem hewe, hûn dizanin çi lazimî hefirîne hûn ê pêk bînin. Ji min jî baştir. Û ez bawer im ji min baştir pêk jî anî. Lê ema min ji Xwedê dixwest ez gelek cara digirîma û gelek cara min ji qehra xarin ber min de neçû min digot ecayîb ma qey êda ewil ez ne hazir bîm û heya sersalê jî ne hazir bim. Yanî ha me sersalê xwe gihand nesîbê me jî hat me xwe gihand. Ji bo sersala Hefrîn salvegera yekemîn e, belkî ez nêv heyecankî de me û belkî hevalê wê jî welê ne. Lê ez dibêjim nizanim nikarim bînim ser ziman. Nikarim bêjim. Salvegera Hefrîn ya gorê ye. Ne ema salvegera Hefrîn ya Bîkaniyê ye. Lê belkî salvegera Bîkaniyê tenê malbat pê mijûl dibî. Lê ema salvegera gorê dinya pê mijûl dibe. Ji ber welê ew kesê ku salvegera gorê pê mijûl bî û bîranîna salvegera Hefrîn hazirî dikin werê çêkirin ez hêj niha wa sipas dikim. Cihê keyfxweşiyê ye ku xwedî lêderketin û hazirî salvegera Hefrîn Xelef. Ji bo ez jî weke wa şirîk bim salvegera Hefrîn pîroz bikim û bêjim kesê ku li pey hemî şehîdên tekoşîna azadiyê taybet şehîdên jin û di serî de şehîdên Partiya Pêşerojê, Emînama Partiya Pêşerojê. Ez dîsa dobare dibêjim serê we sax bê û salvegera yekemîn serî de li Partiya Pêşerojê pîroz bê û ez dibêjim serê we sax bê û serê hewe jî sax bê û ji wê de heta vê dî serçavê min jî hatî û ez jî di nêv wê lev û tevgerê de bim heger ez bimînim sax miho nizanê we heye. Mane mirin nêzîk e. Miho nikare bêje belkî çend roj ser sala wê man. Belkî ez nebînim jî ew emir cem Rebbilalemîn e. Lê heger ku ez sax bim ez ê nezanim wê ji min qayîl bê tirbê de wa haziriyê ku ez jê re dikim anê no. Ez jî qeder îmkanê xwe tişta wekû adetên dinyayê û yên dînê îslamê û yên şehîda em jî qeder îmkanê xwe bikarin wacîbatê xwe rabin, bikarin wacîbatê şehîda rabin û bikarin wacîbatê hevrên xelef rabin. Ez dibêjim belkî yê baş bê. Ji me qayîl bê wê baş bê û heger ji me ne qayîl jî bê em dibêjinê me efû bike. Me welê zanî em pêk bînin. Ez karim vê bêjim ser salvegera wê û birînek belkî cilê hemî dayika Lê ji bo miho yekîtîkiya gela çêkê bidê avakirin û biratiya gela pêş bêxê, xaseten biratiya di neqeba kurd û ereba de bi melyonê sala ne hêdî bi hezarî sala, vî dijminê henê em kirin dijminê hev, em li ser axekî bîn, em di welatekî de bîn, em cîranê hev bîn. Û me jin dabîn hev neviyê me jî di malê hev de bîn û em kirîvê hev jî bîn û em şirîkê hev jî bîn lê ema dijmin dîsa dijminatî kiriye di naqeba me de nehişt ku em wê hevaltiyê û biratiyê û kirîvatiyê û em bibin serî hatina Hefrîn Xelef Partiya Pêşerojê ava kir hişt ku ew dijminatiya bi hezarî sala, bi milyonî sala di neqeba me de were mihandin û pelek spî em neqeba xwe de vekin, hêdî em kurd û ereb birayê hev in û em di Sûriyekî de ne, em weke hev şirîkê Sûrî ne û em ê bi hev re Sûrî azad bikin. Şûna hinek ji xeyr ehlên Sûrî werin ku Sûrî li xwe leva bikin, Hefrîn Xelef jî got em hene û em ê hebin û em in xwediyê Sûrî, em Sûrî nadin ti kesî, em ê Sûrî azad bikin. Ji ber welê inciq canek wek canê Hefrîn Xelef jî mîne berxek ji bo Partiya Misteqbel. Ez dibêjim layiq e ku canê wê bibê diyarî heta biratiya Kurd û Ereba werê avakirin û biratiya gelan nûvejen ew dijminatiya bi hezarî sala di neqeba me de werê mihandin û sefhekî spî werê vekirin. Li ser perekî spî em bêjin em birayê hev in, em ê bi hev re ji bo Sûriyekî azad tekoşîn bikin. Û em ê Sûrî azad bikin û miletê Sûrî azad bê li ser axekî azad, welatekî azad de, hemî mîne xweho bira bin, hemî mîne dê û baba bin, tê de jiyan bikin. Incex canêk wek canê Hefrîn Xelif lazim e jê re ku emîn ama Partiya Misteqbel, ala Partiya Misteqbel, ala biratiya gela hilda jor û xwîna xwe di ber de da. Ji ber welê heger bar çiqa giran jî bê dayik in. Yanî nikarim bêjim wê cihê wê werê dagirtin nayê dagirtin ji ber keze wextê xewîşek lê vedibê enciq ku cihê wê xewîşê werê dermankirin hedef û armancê wê werê pêk anîn. Ez jî wê hêviyê de me ku Sûrî azad bibe û miletê Sûrî azad bibe li ser axa Sûrî ya azad, hingî ez bikarim bêjim birînê min kewan û cihên birînên Hefrîn Xelef hatin dermankirin. Hêdî ez dikarim bêjim hedef û armanca Hefrîn Xelef hatin pêkanîn. Êrîşa dewleta Tirkî dozdehê Meha Cotmehê heyva deha li ser şexsê Hefrîn Xelef ne li ser şexsiya insanekî Kurd e yan insanekî Ereb e yan insanekî Tirkoman e yan jî jineke tine kiriye, serî de ji berxwedana jinê ditirsê û ji fikrê jinê ditirsê. Ji ber welê va êrîşên heyê hovane tînê li ser jinê û di şexsê Hefrîn Xelef de siyasetmedarekî jin weko dibêjin deriyê siyasetmedara vekiriye kwî ve herin serbest in û azad in lê ema mixabin di mala Hefrîn Xelef de siyasetmedar Hefrîn Xelef û Emîn Amê Partiya Misteqbel tine kirin di şexsê wê de Êrîşên li ser jinê roj bi roj zêde kirin û taybet jî jinê Rojava hedef hatin girtin. Tecawizkirin, êrîşên ser jinê. Em jî weke jin em va êrîşên Erdogan taybet yê li ser jinê, tecawizkirina li ser jinê, tenduya li ser jinê, Qetilkirina li ser jinê em şermezar û ne'let dikin, lê em dibêjin ew çiqa êrîşê xwe li ser jinê dijwartir bike, jin hîn bêhtir heqîqet û rastiya xwe nas dike û wê xwedî li heqîqet û rastiyê xwe derkeve heta bikê azadiya xwe. Ji ber çiko wext hatiye hêdî jin azad bibe. Wext hatiye hêdî milet azad bibin. Wext hatiye hêdî welatê me jî azad bibe û jin jî tê de azad be. Lê bila ew bizane belkî wî got min Hefrîn Xelefek bir lê niha bi hezara navê Hefrîn Xelef jin çêbîne û wê tekoşîna jinê bilind bikin û jin tica serê xwe himber xiyanetê nedaniye û hêda dema îro jî nadanê. Bila Erdogan bizanê û kesê destekê jî didê Erdogan bila bizanê jin ti care serê xwe li himber xiyanetê nadanê û wê herdem dengê jinê bilind bê û yê bêjê jin namîsa xwe ye, jin ne namîsa kesî ye û axa me namîsa me ye û heta axa me newê azadkirin Wê jin tekoşînê bi roj bi roj bilind bike û her dem tekoşîna jinê jî bilind e. Em dawî jî dibêjin jin jiyan azadî û li himber dagirkeriya Erdogan û her kesê ku Rojava dagir dike wê li himber wê serî hildê ji ber çi ku şoreşa Rojava bi navê jinê ye û şoreşa jinê ye. Wê şoreşa Rojava jî ser bikeve û çiqa jin tê de dehya jî bidê û çiqa jin bikeve di zêndana de wê tekoşîna jinê di Rojava de were bilindkirin û ne carekî 100,000 cara êrîşên li ser jinê û tundiya li ser jinê em şermezar dikin û em ne'let dikin. Em dibêjin tiştek pêşiya me nema zêdî berxwedanê pê ve û jinên me yên şehîd ketî bila serê xwe rehet danin gorê de yê tekoşîna we werê meşandin û wê tekoşîn roj bi roj bilind bibê û heta em bikin azadiya jinê û heta em bikin azadiya Sûrî û heta em bikin azadiya jinê kîj parçeyê Kurdistanê bê û ji derveyê Kurdistanê bê û jinek li kû dê bê em destê xwe bavêjin azadiya wê azad bikin û em bêjin bijî berxwedana jinê, bijî berxwedana jinê, bijî tekoşîna jinê. Ji ber ku serî de dîsa dubare em dibêjin dewleta Tirkî taybet Erdogan û kesê destekê didê Erdogan ji tekoşîna jinê ditirsê û ji berxwedana jinê ditirsê û ji rastiya jinê ditirsê ji ber ji ber welê hicûmê xwe her dem li himber jinê didê destpêkirin hêla qetilkirinê û hêla girtinê û hêla tecawizkirinê em şermezar dikin.